Ez di nava stranan de wenda bûm. Min dirhişt penûsa dilê xwe û min te nivîsand. Her çend gotin hatin berhev, bûn helbest. Lê min helbest nedinivîsand. Min hezkirina te, navê te, rengê te, bedewiya te û xweşikbûna kenê te dinivîsand. Ka hemêza xwe ji min re bike warîgeha hezkirinê, dilê xwe jî bike welat û ez di nava welatê xwe de azad bimirim. Netirse mirina di nava dilê te de jiyanekî bêdawî ye. Her got dilê te bavêje, ez ê jî bijîm û ez ê her tim ji te hez bikim. Netirse evîn namire, evîn hestek bêmirine. Netirse evîn namire, evîn hestek bêmirine.